Ew hizrî ne di bedena rûmet û civakê de ne. Bila kes serê xwe bi paçika mesî neke û kes ser pişta kesî birîn nebe. Dawid xuya ye û reş xuya ye û ji xwe dest vebe. Ez erê te ez revena Xwedê me ji destê min de heye. Hîsra Liyas ji bajarê Hesekê min rêveberiya Hîlala Zêrîn merkeza Kiswan. Çand wek yanî wek jin ruh e. Di nava gerek em her jinek em jina em çanda xwe biparêzin. Ji ber jin îro vê çandê neparêze çanda me wê wê rû bi rû li ber qirkirinê bê. Çand û jin yek ruh e. Tê herkandin di nava di nava civakê de. Ev rihaya bê kuştin civak jî tê kuştin. Êzen divê jin herikbar be, civaka xwe pêş bixe, lêkolîn bike, nas bike, bê ji ku hatiye, bê çi dike. Gerek em vê civakê em vegerînin wek wek berî 5000 sal. Çawa civak û jin bi hevdû re dibûn yek, ev civak ava dikirin, em em vegerînin wan wan wê dîrokê û em çanda xwe bi jinê em pêş bixin, em biparêzin. Lala Zêrîn ji 2021 de heye kar û xebatê li ser ê xweser ê çand çand a xweser a jin li ser kar dike 2021 ne nihe. Lê belê vekirina vê navendê çawa çêbû ji ber netewa demokratîk anha yanî hemû beşa di nava xwe de digire. Ereb, Kurd, Siryan ji ba navenda me nî berê yanî biçûçik bû têrê nedikirê. Endamê me mesele çanda Kurdî tenê dihat dihat lêkolîn lêkolîn dibû li ser. Bes anha ji ber berfire bû netewa demokratîk di hemû derê jî cê xwe digire. Yanî dihat xwestin hemû mikewina cê xwe tê bigirin, dihat xwestin em cê xwe fire bikin. Ji ber cê me berê biçûçik bi têrê nedikirî. Ana me cî fire kir, me ev navend vekir. Ji bona hemû însanê me, hemû mikewinatê vê de ji ber mikewinat di vê de pir in. Mesela Siryan jî tên vê de cem me, mirovatê xwe dikin, tiştê xwe li vir çir dikin. Ermenî jî tên û Kurd û Ereb jî tên li vê de çanda xwe pêşkêş dikin, mirovatê xwe, tiştê xwe giş jî li vir dikin. Kezwan ji ber wek dibêje çiyayê herî li vê de tê xuyanêkirin, tê naskirin, çiyayê Kizwana li vir e. Me nav lê kir û ji xwe Hilala Zêrîn em tev dizanin Hilala Zêrîn wek dibêje Hilala Mezopotamya hemû kes û hemû çandê di nava xwe de digire dihemêz dike. Armanca me em yanî çawa ez bêjim em miletekî çanda me bi hezarê sala hat hat yanî tinekirin dûrî çanda xwe ket. Kesî nema çanda xwe nas dikir, zimanê xwe nas nedikir. Yanî tiştek nemabû, tiştekî me li ser axê nemabû ji ber asîmîlasyon kirin. Miletê Kurd nema. Em ana hêdî hêdî. Em çanda xwenî resen, çanda xwenî kurdî em hêdî hêdî em lêkolîn dikin, em digerin, mesela kevneşopiyê me hene, dengbêj hene, em li ser vana lêkolîn dikin. Ji ber ne çand mabû ne ziman mabû. Em em ziman jî û çand jî û gişî di hundirê vê navendê de em dixwazin em şiyar bikin, em Yanî ji qirkirinê û ji tinebûnê em bînin holê. Em miletê xwe bi çandayî di bidin naskirin. Ji ber miletekî sedê sala çanda xwe ji bîra kir. Heya bi zimanê xwe ji bîra kir. Yanî fedî dikir teqala çanda miletê kurd teqala çandayî jêr dikir. Yanî hinekî ji ber zilm û zor hingê miletê kurd hat û çanda wî hat qirkirin. Giya astekê nima yanî fedî dikir qala çanda xwe bike. Em ana di hundirê va navenda di hêdî hêdî ji 2021 de em çanda xwe pêş dixin yanî tiştê bi dest me dikeve, tiştê ku em zanin cîkî hebe em em erşifînin û em li ser kar kar û xebata xwe em li ser dikin. Yanî zehmetiyê bi me re hat kişandin berî gişî te dî dewlet ne zû di derketiye. Li vê de şoreşê dest pê kir 2011 ji 2017 de me dest vî karê çandê kir. Me pir zor kişand yanî gelek însanê me hîna ser çanda berê li ser çanda dewletê, li ser çanda yek al, yek yek reng, yek ziman yanî milet jî qebûl nedikir û zarokê xwe bişîne meseleyê çandê ebeden nedihat qebûlkirin. Mesele keçik nedişandin çandê. Ji ber milet pir ditirsiya. Digot em keçikê xwe naşînin çandê, em keçikê xwe meselen çand çand çi ye? Yan çand winda kirin milet. Ji ber wilo me gelek zor kişand. Destpêkê me dest bi zarokê biçûçik kir. Me me dest bi dengbêjiyê kir. Mesela hinek ê menî ê kevneşopî hebûn. Ewana digot em natirsin, digot ma çi bi me bê, piştî vê emrî wê çi bi me bê, em ê bên. Mesela dengbêjî dikirin. Me komê dengbêjiyê çêkirin. Dorê hino hino me komê zaroka çêkirin. Ê milet hetanî wek dibê ew tirsa xwe avêt. Dewlet jî nema. Dewlet jî cê xwe li vê de nema, cê wî li vê de nema. Hêdî hêdî miletê me ê karîba bistira mesela di koma cê xwe digirtin, dengbêjiyê cê xwe girtin, di strana cê xwe girtin. Yanî me pir astengî kişand heta em gihan vê astê bi rastî. Niha li vê de mesela em wek kantona Hesekê Em ne Hesekê tenê ye. Ji ber min ê bajarok jî bi me girêdayî hene. Bajarokek heye bajarok ê Ereba ye, Tilbirak e. Ew jî cihê xwe di vê navendê digire. Birovatê wan û tiştê wan komê wan ê govendê jî hene û ê muzîkê jî hene li Tilbirakê bi kar û xebatê dikin. Dirbêsiyê jî heye. Ew jî bi kantona Hesekê bi girêdayî. Ew jî komê wan ê govendê jî hene û ê komê zaroka jî hene. Di rojane yanî di heftiyê de du cara sê cara ev birovatê wan hene. Muzîk e, govend e, mesreh e yanî şano ye. Ev tiştê wilo Tiltemir heye. Tiltemir jî di di êwanî zaroka di Du govendê wan hene, ê zarokan vana taybet û ê muzîkê jî heye û ê strana jî heye. Evana ê li vir li Hesekê wek dibêje ev de merkez e. Bi îtîbar cê me fire ye, fire bûye anha. Govend ê govend jî heye û ê sê sê komê me yî zaroka ê muzîkê heye û komek me yî mezina a muzîkê heye. Evaya heftê sê cara ev perwerde li vê navendê çêdibe. Hene em li bendî anha heft û heştê mehê jî çîk heye, mehrecana zaroka heye a govendê. Ana ana haliyen mirovat li ser vî karê, li ser vî mehrecanê çêdibe. Yanî heftiyê du cara sê cara ev birovat li hundirê vê navendê çêdibe hazirtiyê wan hene. Mesela bi tevlî tevlî gelek mehrecana bûne yek jî heval Şehîd Berçemê û û hîn jî yek jî birê dey anha me tevlê bibin me heft û heştê mehê hazirî jî re yê û festîval jî tevlî festîvala jî dibin. Û hala birovat birovat nasekinin. Ziftanî û havînî birovatê me nasekinin yanî. Koma mezin a tevlê bû, koma Gerestêrk tevlî tevlî pazê tebaxê bû û komê me nî dengbêjiyek me jî heye heval Nebîha ew jî tevlî koma Tiltemir bû. Koma Şoreş tevlê bû ji bo pazê tebaxê û çi mehrecanê heye mesela pazê tebaxê ye, heştê adarê ye. Yanî çarê Nîsanê ye. Yanî çi tiştê şahiyê gilvê de çêdibin komê me tevlê dibin. Wala di pêşerojê de yanî em yanî tiştên me hene berî gişî mehrecan heye em hazirî ana jêr dikin. Em haziriya semînerekê dikin dengbêjî. Em me di rojiyê de yek çêkir û em ana jî em em hema vê mehrecanê xelas kin. Em ê yekê li şahiyek li dar xînin. Li vê der vê merkeza xwe nih bi îtîbar me nih çêkirî hîn me ev şahiyê wilo lê çênekirin ev şevbihêrkana em şevbihêrka jî çêdikin her demekê. Ji ber wilo gerek em her jinek li ku be ne bes jinê kurd tenê jin jin e ereb be siryan be ermenî be tirkman be Jin jin e. Yanî nasnama jinê jin e. Gerekî em dest bavên van jina gişa û em çandê pêş bixin. Gi çand pêş nekeve civak rû bi rû ber qetil'amar tê. Ji ber jinê di heyata xwe de, di dîrokê de tu ana bê dîrokê lêkolîn bike jinê tiştekî gi însan pê xwîn bibe çênekiriye. Tim şînkayî, dar. Civak ava kiriye, gund ava kiriye. Em jinê vegerînin ser ser van koka. Kokê gi civaka xwe biparêze û û em bangê me jî ji hemû jinan re heye. Hemû jin bi bi rengê xwe û şiklê xwe û çanda xwe biparêze û çanda xwe ava bike.